Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Gazze li cîhanê cîhê herî azad e. Xuşk birayên min, derketina tuğayên İzzetdîn Qessam nebûye rû hedîseyek asayî û sade ye. Ji min bawer bikin, niha nûra Xwedê pêşî li Gazze'yê, beriya Kebeyê, beriya Medîneyê Munewwerê li Gazze'yê nûra Xwedê dadkeve. Ji vir jî li Ewropayê wê belav bibe. Dünya heta niha ew qas Xwedayê Teala nas nekiribû. Cara ewil ew qas nêzîkî Xweda bûn. Tu carî xwe ew qas nêzîkî Xweda nekiribûn. Ji ber vê yekê nefikirîn ku cîhan îro li Ewropayê radibe serpiyan. Ne tenê ji ber rehm û dilovaniya xwe, ne ji ber ku ew ji tiştê ku li Gazze'yê diqewmîne, ji ber ku ew bi Xwedê re rûbirû hatin, ji ber ku tuğayên İzzetdîn el Qessamê Hemas berxwedan û zarokên li wir, dayîk û zarokên me yên li wê derê dünya bi Xwedê re dan nasîn. Bawer bikin ew qas nêzîkî hevbûne ku di tarîx û dîrokê de ev qas ji Îslamê hez nekiribûn. Ew qas guh nedane Îslamê û rojek derbas nabe ku kesên herê ciddî yên li Ewropayê behsa İslamê nekin û ji Îslamê hez nekin. Gazze ne esîre, bi rastî dünya esîre. Wallahî dawetek wisa ku di tarîx û dîrokê de, di tu fethekê de mislimanan dengê Îslamê, dengê Qur'anê, nûra Xwedê li seranserê cîhanê ew qas belav nekiribûn. Lê aniha belav bû. Çawa belav bû? Ji van birayên me li wê derê însanên wisa hene ku, zarokên wisa hene ku, zana û filozofên Ewropayê jî ew qas weka wan nikarin biaxivin û qiseyan bikin, xeberdan bidin. Tu profesorek Ewropayê nikarin weka wan zarokên ku di hembêza bavên xwe de bipeyvin, biaxivin. Nûra Xwedê aniha ew qas belav dibe ku weka têzenkirin di heftê mehal cotmehê de ne tenê ji bo azadiya bajarekê biçûk, ne ji bo azadiya Gazze'yê, ji xwe wê derê bajarekî azad e, li cîhanê cîhê herî azad e. Bi rastî dünyayê hêj nû fêm kir ku ew bi xwe esîrin. Li Gazze'yê nêrîn, li zarokên Filistîniyan mêzekirin, tu zincîrek di destê wan de nehatiye xistin. Tu qeyd û bend li dest û lingên wan nehatiye xistin. Zincîr, qeyd û bend li dest û lingên wan nehatiye xistin. Lewra tu dengek ji lîderê wan dernakeve. Devê xwe ven nakin. Îro lîderên Ewropayê û lîderên welatên Îslamê li hember vê zulmê nikarin tu tiştekî bibêjin. Me ev tişt hîn kir. Gazze'yê ev yek hînî me kir. Hevsarên lîderên wan di destê kesên din de ne. Haya me ji vê yekê çêbûne wisa. Ji bo Xwedê bibêjin. Kî esîrin? Li serokê Almanya mezin binêrin, esîr e. Li serokê Fransayê mêze bikin, esîrin. Li serokên Ewropayê binêrin, dengê tu kesî dernakeve. Gazze nûra Xwedê ye, nûrek wisa ye ku ji nişga ve her der ronî kir. Her tişt bi me da nîşandan. Fîraûn, Nemrûd, Ebû Cehîl nîşanî me da. Yani nûra Xwedê tenê nîşanî me neda, yên din jî nîşanî me da. Ji xwe haya we jê heye. Xusûsiyeta herî mezina Îslamê ew e ku ne tenê rêya mü'minan, di heman wextê de rêya zaliman jî nîşanî me dide. Ger Hemas di meseya müzakereyan de tune be, hûn bizanibin ku li wê derê Filistîn tê firotin. Hûn baş bizanin ku li wê derê bazartiya şeytan heye. قتلعاما لغزه قتلعامك نجر ريزيه لروي عرضه مزنتر قتلعام هاتن كرن لعالم اسلامي عراق نيزي مليونك انسان هاتن قتل كرن لسوريا مسلمان هاتن كشتن لميانمار نيزي مليونك مسلمان هاتن قتل كرن لفيدري هج نگي هاشتيه 20000 ام وي كي جبر كيمبون وهندك بونين ابيجن لي ام وصافيم دكن كو خداي تعالى وي كي تدخينه چاوين هر كسي لبنرن مر افغانستان لميانمار لهمبر قتلعامان tu dengê xwe nekir. Me tê nexist rojeva xwe. Degel bi milyonan însan dihatin qetil kirin jî me behsa wan nedikir. Lê Xwedayê Teala îro dixwaze kedxwarek emperyalîstek bêhirweşandin, bêxirakirin, hûn zen nekin ku emperyalîzm û kedxwarî tenê Amerîkayê, Siyonîzm e, Ewropa yan jî İngiltere'ye. Hin kes dibêjin roj wê were atom û füzeyên tirsnak ên mislimanan jî hebin. Wê zilm û küfrê meğlûb bikin. Ez bi vê yekê bawer nakim. Ez nabêjim bila ev çek û sîleh û füze di destê me de be û zarokên Tel Avîvê ji xolê rabikin. Ma hûn ê vê yekê qebûl bikin. Ew ê îmana me vê yekê qebûl bike. Lê qanûnek dina Xwedê heye. Tu carî hêz û quweta mislimanan ji a kafiran zêde nebûye. Li Bedrê, Xendekê, Mûteyê tu carî hêz û quweta mislimanan ji a kafiran zêde nebûye. Tenê li Huneynê hêz û quweta mislimanan ji a kafiran zêde bû, di wê şer û herbê de jî hindik mabû misliman meğlûb bibana. Vê yekê jî bi me da nîşandan ku qanûnek Xwedayê Teala heye.
خوشکو برایên min hay ji xwe hebin ku zimandirêjiya Hamasê nekin. Kafiran ji xwe Hamas weka terorîst îlan kiriye. Em bangê li İsraîlê dikin. Bênamûs û bêşerefno bibînin li vê derê her kes Hamas e. Em hemû Hamasın û hûn ê bibînin ne tenê Geze. Wê hemû Filistîn bibe Hamas, Sûriye, Lübnan wê bibe Hamas. Yani hemû zarokên welatên İslamê yên aniha temaşe dikin. Çi qas agîdên me yên aniha bûyer û hedîseyan temaşe dikin. Wallahi wê her yek bibin Ebu Ubeyde, bibin Muhammed Deyf, her kes bibin mensûbekî Hamasê.